Belê ew Mihemedê Duman apê Mihemed wesiyeta xwe bi zimanê Dumanan ku li Kobanê jî re digotin ango Soranî ye, Soranî heta niha dizane, wesiyeta xwe dibêje ku ez mirim li Kobanê veşêrin. Ji bo wergirtina zanyariyên zêdetir û gotûbêjkirina vê mijarê belgefilma ser Mihemedê Duman niha Memo Seyda hunermend û lêkolerê muzîkê û amadekarê belgefilma Duman Refek Kevok Dîrok û Bîrok ji Stenbolê mîvanê me ye. Bi xêr hatî Rûdaw birêz Memo. Li Kobanê ku yek karekî wisayî balkêş dike jê re dibêjin tu film î. Giringiya dengbêj û kemanjen Mihemedê Duman çi ye heta ku te ewqas pê re xwe westandiye û belgefilmeke dirêj li ser çêkiriye? Spas dikim dema we teva baş be û spas ji bo vê derfetê berî her tiştî. Girîngiya Mihemed Xelîl Xazî birêz Mihemedê Duman an ku dihate naskirin ji bilî muzîkjeniya wî ji bilî ku dîrokeke ji muzîkê û strangotinê ye li bajarê Kobanî di ser 60 salî re xizmeta hunerê kiriye li deverê Nexasim bajarokê Kobanî û di nav Kurdan tevî de lê mixabin nayê naskirin. Helbet ji bilî vê hêjabûna wî ew mînakeke mirovê me ye, mirovê me çi mirovê Rojhilata Navîn be bi taybetî mirovê me yê Kurd ku ji deverekê diçe deverekê ji bavê heftan de ji nifşan de. Ev li aliyekî tê xuyakirin ku divê meriv gelekî li ber esl û feslê xwe pişekî ne nijadperest be, pişekî bêhtir berfireh û bi têgihiştin li li kesan binêre, li xwe binêre, pişekî hewl bide hevdu fehm bike. Ji ber wê jî li alîkî din ev çîroka koçberiya bi sedê salan e ku ev malbat dijî. Helbet gelek gel û bi taybetî gelê Kurd jî ku bi sedê salan e vê koçberiyê dijî. Ev ji alîkî de û yê herî muhîm jî yê herî girîng jî ew bû ku ez bidim xuyakirin Ku ji bilî ew şerê li Kobanî çêbûye, helbet rêza me ji her canî re heye, ji her kesê ku şehîd bûye, hatiye kuştin, hatiye talankirin re heye. Lê di ser her tiştî de çandek hate talankirin, çandek Baş e, hate kek windakirin. Memo, Min jî xwest diyar e hewldaneke biçûk gelek be kes jî te ez. wekî leheng di filmê de nîşan dane ango beşdar in tê de. Wekî mînak, te her du hunermendên ji Kobanî Ridwan Xelîl û Jînda Kenco şandine Altunkuprî, Pirdê, Çûn li we derê name çi ye li gostrana Mihemedê Duman lore lore li wir dibêjin. Ev nameya hunerê ye yanî huner wek em bêjin gelekî tedî pirsek heye di vê dema dawî de ku dibêjin ev stran kurdî ye na bi eslê xwe tirkî ye na bi eslê xwe erebî ye ev stranê nenas ev tiştê nenas. Ji ber vê yanî wek bêj ti girîngî ji ciyan re tune ye. Stranek dikare milkê her ciyî be. Lore lore li Bîrecikê çêbûye paşê li Kobanî hatiye gotin lê koka bavê hefta ji ji Pirdê hatiye, ji Altûn Kuprî hatiye. Yanî ev stran dibe strana wan jî bi xwasî ku strana Kobanî û Bîrecikê be jî. Baş e, tu wê filma xwe li kur belav bikî û nîşan bidî? Wekî mînak tu nafikirî wê li festîvalên filman li Başûrê Kurdistanê Silêmaniyê, Duhokê festîval çêdibin nîşan bidî? Bi Xwedê ez hez dikim. Belkî ez rê têr nabînim, ez nas nakim, ez nizanim çawa tên şandin. Dibe ku piçekî reklama festîvalên wisa jî li ba min ne naskirî ne, ez nizanim çawa. Helbet bi dilekî xweş ez dixwazim an mehrecan be an li televîzyonekê be li ku be. Min a li xwe kir îja a we jî a li xwe kir spas dikim îja wek bêje te te wek da nasîn ji vir û wa de heger çi rê hebe kesek hebe şanî me bide rê me bide em ê gelekî kêfxweş bibin. Baş e kek Memo, astengiyên te di dema amadekirina filmê de çi bûn? Bi taybetî li gelek welatan te kar kiriye. Li her sê parçeyên Kurdistanê Rojava û Bakur û Başûr, li Ewropa, gelek welatên Ewropa, li Stralya heta te mîvan anîne, kesên ku ser deng dikin. Astengiyê te çi bûn? Di warê aborî de bi taybetî te pere ji kur anîn pê ev kara hemû kir? Bi rastî ji destpêkê de mamosteyê min î zanîngehê piştgiriya min kirin bi şêweyê teknîk û têkilî çêkirin dezgehek hebû li Îstanbulê piçekî heqê rê da min. Û çend dost û heval hebûn, dostê min, nasê min di nav hev de pere kom kirin ji min re û saeta wan xweş be. Ez ditirsim wan binav bikim, ez navekî ji bîr bikim, ez naxwazim binav bikim. Ev astengiyê madî hîn bêhtir bûn. Heger astengiyê madî tune bûna, piçekî min ê bi awayekî berfirehtir çêkira. Lê saeta wan xweş be. Ew dostê me ê li her deverê bi me re texsîr nekirin. Çi ji aliyê kamîrê de, çi ji aliyê rêzdar û mamosteyê me ku li kur dijîn bi haziriya xwe kirin û bi dilekî xweş jî wek bêjin li Kobanê dibêjin wey ez çawa nekim yanî bi dilxweşî qebûl kirin û heta pê bi çendeka jî bi bi perê xwe bi wek bêjin mesrefa xwe li ser hesabê xwe çêkirin û ji min re rê kirin saeta hemiya xweş be. Belê, Memo Seyda, amadekarê belgefilma Duman, Refek Kevok, Dîrok û Bîrok zor spas ku tu ji Stenbolê mîvanê me bûyî.